أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كريت مشابان هجا وجهدارن عزيز ببرنامج كان نودي سامن بيشبري وانا معلومه د کائنات ده مگو هر ذره کی د کائنات ده حبونا خدا یکیتیا خدا مده زانین نشانی مده. استاد ما د beje خدا جه razı be. Evet, havanın her bir zerresi, her hayatın cismine, her bir çiçeğin her bir meyvesine, her bir yaprağın binasına girip işleyebilir. Halbuki onların teşkilatları ayrı ayrı tarzdadır, başka başka nizamatı. Dibêje üstadê me, zerrê hewayê dema got malûm e di kaînatê de her çişt bi hewayê çêdibin. Eger hewa tune be, çiştek şênabe. Dibe ew zerrê hewayê ewan darê got em bêjin bêruhun, ji te re bêjim bêcanin, dikeve nava wan û temamê zî heyatan. Yani çiştê got heyat di wan de hebe. İnsan jî, heywan jî, her çişt bi hewayê dijî, bi hewayê heye. Ewan zerrê hewayê got em nabînin. Dikevine nava wan fêkiya de, wan çîçeka de, wan dara de û di wir de dişuxulin. Dibe bikevine kujan bînayiyê weke avayiyekî, em bêjin tu bikevî avayiyekî de bînayiyekî de eger tu nas nekî malûm e tê de winda bibî. Dibêje ev hewa zerresî dema dikevine nava darekî de, nava dara fêkiya dara fêkî de, dibe dikevine nav de zanin ew di kur de çi îşî bikin. Wisa di nava wê darê de wiha ji xwe re digerin. Dibêje yanî mimkün e got ew zerre zanibe di darê de, di fêkî de ya ji di heywanê de ew ê çi şixulî bike. Ew ê here ku derê mimkün e vê bizanbe. û dibêje ya duwa jî evan darê got em dibêjin, darê fêkî, wan tiştê dî, tevvek jî ne weke hev. Em bêjin îro tu di mêzênê makînekî buzdolabekî tamircî winekê cihê ye ayrı ye, erebek tamircî winekê ego tamîr dike ayrı ye. Yani tamirciyek nizane temamê eşya çê bike. Evan zerrê hewayê got em behsa wan dikin, di dünyayê de çi heye? Temamê dara, temamê fêkiya, nebata da, heywanata, tiştê got heyat di wan de heye, zanin bernama tevveka dizanin. û zanin dema got kevne nav wan de ew ê çi bikin? Tevvekî dizanin. Îdî üstadê me dibêje dema got ev zerrê hewayê dikevine nava van fabrîqê han de, malûm weke fabrîqekî de, dibêje ne weke em bêjin îşçîkî, emelekî ecemî got hêye nezane. Weke hosta. Yani dikeve wan nava wan dara de weke hostakî got bi sala van îşa kiriye, bi vî şeklî tê de tevgere. Şaş nake îşê xwe em bêjin tevlî hev nake. Her wekî seydakî, wekî mamostekî di wir de karê xwe pêk tîne. Ne weke feqîkî em bêjin cahil û nezan. Weke seydakî, weke mamostekî di wir de îşê xwe pêk tîne. û piştî got şuxulê xwe tê de diqedîne, derdkeve diçe ew zerra hewayê. Îdî dema got em di mêzênin ev zerra hewayê got di nava em bêjin eşya de tevgere, dikeve nava çîçeka de, nava geya de,
nava fêkiya de, nava heywana de, nava insana de, ev hewa ku em distîn, têj ew dikeve em wê hewayê distînin, ew hewa diçe ku dirê, ew hewa zane ew ê here ku dirê. Ew hewa zane ew ê here ku dirê. Pekî ev hewa ku em distînin, qey car nedî hatibû ketibû bedena me de? Na. Cara ewil yekemîn got keviye de pêre pêre dişe zane ew ê here ku dirê, ew ê çi şoxilî ew ê têde bike. Ha demekî ev zerrê hewayê bikeve kîjan avayiyê, kîjan binayiyê de zane ew ê here ku derê, wê derê nas dike, ez tere bêjim riya xwe şaş nake. Dibe ya em ê bêjin ev zerra hewayê, em bêjin temamê ilma xwendiye û temamê em bêjin bernamê van fêkiya, van dara tevveka pêre heye. Ji ber got yani em bêjin însanê vêga, însanê milyar sal berê, yani standina wayê hewa aynı ye. Yani bernama insanê wî zamanî, programa wî nakê êro aynı ye. Yani insan standina hewayê de aynı ne. Yani ev hewa got vêga em bêjin em distînin, bernama me jî zane û ê beriya me jî zane. Em bêjin ya bikeve nava darê de, bernama vêga jî zane, ya berê jî zane. Ji ber got mesela em bêjin şeklê fêkîkî vêga çi be, berê jî ew e. Yani ew hewa got vêga vê fêkiyê çê dike, zane got berê jî ew fêkî bi vî rengî, bi vî şeklî. Aynî weke wê çê dike. Yani rengê wê, tema wê şaş nake. Ha gerek em bêjin ev zerra hewayê zerreke ewqas zanaye, weke seydakî, mamostekî her ilmî xwendiye, ya gerek em wiha bêjin, yan jî gerek em bêjin na, em bêjin seydakî vî, ya jî amirekî vî, ya jî em bêjin êgo ev xulq kiriye, ji ev çişt pê eliman dine hene. Ne bi tenê ev zerrê hewayê. Ferz kim îro weke em bêjin zerrê hewayê, tu dimeyzînê erd. Erdê mesela zerrê erdê jî, ê xweliyê jî, îca ev ditevgerin, ew di ciyê xwe de sekinîne. Em bêjin te herê temamê dunyayê xweliya erdê aynî ye. Lêbenê di vê xweliya erdê de ewan zerrê got tu davê jê de, wan nebatat û wan em bêjin tovê wanekê, û di davê jî nava erdê, ew erd jî zane ew ê çi bike. Tu kîjan tovê tu davê jî, tu dimeyjîne got fêkiya wê ji te re derdixe. Ha gerek tu bêjî ev zerrê vê erda han jî, weke zerrê hewayê, temamê fêkiya got hene ser yu erdê, temamê nebatata, em bêjin bernamê wanekê tevveka di nava wê axa erdê de heye. Fabrîqê wanekê teftê de hene. Ya gerek tu wisa bêjî, ya jî gerek tu bêjî, em bêjin yekî got ev kaînat çê kiriye û ev zerre jî çê kiriye, ev zerre bi emrê wî nakê ditevgerin. Ha demekî tê fehmê got yani ev zerrê hanekê ne bi serê xwe ne. Yani ev şiغل û karê got dikin, xaliqekî got ev zerrê han çêkirine, ev qewet dane wa heye. Yani jî ew zerre got em bi çav nikarin bibînin. Çawa ew van şiغل û karê hanekî ew ê bike. İdî üstadê me xweda jê razî be di cîkî dîte dibêje, ağaç, çiçek ve otların muhtelif tohumlarından bir kabze al. Dibe wisa kulmek, tov, kulmek, bizrê, fêkî, dar, geya, hema texlîtê van giya û van xwarinê em bêjin fêkiya. Kulmek her yekî, her tovekî, tovê texlîtekî dî be. Raja kulmekî û ez tere bêjim û wan wê tovê got raştiyê de, dibe wî kulmî raja wê kulma tovê û em bêjin şeveke tarî de here axê bikole û bavê jî de û ser wê bikire. Û dîsa dibe here hinek bi aveke wisa em bêjin normal, here em bêjin dewlek av jî bi serê dak. Û dibêje sonra
senevi haşrın meydanı olan bahar mevsiminde gel bak. Dibe zamanı ko malume de Buhar'da embejin artşina yavedet kebe. Dibe zamanı ko ev tove ko kulma ko her tove ki bizre dare kedine feke kedine tef taklide ve cehena. و او كل تبلي هاف كريه و تاوت ناوا ارده و تاوج تبيدا كريه دما قد به بوهار وك مثلا حشراغ انسان چواج ارده درد كوا دبكا دوي زمان بوهار ده كاوره ميزنه اوچب دبي اسرافيل واري ملك رات دبي هر وقت چوا گو اسرافيل عليه السلام في سوره دكه بسورا ویناکی پفا سورا ویناکی چوان اوان مریه گو ده عرده ده نساغ دبن را دبن دبه او ملیاکته گو جوان عرده مسئوله جوان دارا جوان فکیه مسئوله او جی پفتکه سورا خواه چوا گو بسورا اسرافیل علیه السلام انسان جبنه عرده دردکه بند دبي بالسورة وي ملياكتي جي اوان نباتات هان سريخ ورادكن وجبني عرض دركن ما شاء الله baharda nefhi sur nev'inden yağmura bağırması yer altında defnedilen çiçeklere nefhi ruhla müjdelemesi zamanına dikkat et ki. Dibe çavago dibe İsrafil aleyhisselam püfi sura xwadike embejin او çiçek embej او insan radibin dibe ev milyakeci püfa winake او baran ser'ade dibarin او embejin او feki او nebatat jî ji erde derdkebin. O nihayet derece karışık ve karışmış ve birbirine benzeyen o tohumcuklar. Avan tovego bizrego te destego tevli hev kirbun u yek naşeveyeki ismi hafizin tecellisi altında kemal-i imtisal ile hatasız olarak Fatır-ı Hakim'den gelen evamiri tekvineyi imtisal ediyorlar. Dibit malume naveki Rabbi alemeci sıfateke vinakeci hafize. Yani tamamı bernama hıfzdike. Dinavavan tovada. Tedmeyzi nego dve buharede اوان تخلیط طوفه گو جه بونی یک ناش بنه یکی تدمیزن ده عینی آخر ده جیکی ده سیب ده کد جیکی ده امبیجن پرتقال ده کد جیکی ده باجان ده کد جیکی ده خیار ده کد تفک او طوفه گو تآویت نه نواوی اردی تبلی هف دبی یک امبیجن تبلیادی نابه Subhanallah. Çünkü görüyorsun ki o birbirine benzeyen tohumcuklar birbirinden temayüz ediyor, ayrılıyorlar. Dibe avan tove got şekli xoda vaka heaven meyzeni o pişti go jwe aredet kevin tebek şabdu temayüz dikin şabdu de vakatin cehed bin bir şekli hayeki embejin ciki de dert kebe. Fatır-ı Hakim'in nimetlerini başlarımız üstünde neşre başladı. Tilmeycine gova avan nimeti go Rabbi aleme ecmere ikram kırna van serseremede dibarinin serpiyor dallarının elleriyle bizlere uzatıyor. Tilmeycine gova de deste van dene vaka embejin vaka dedi malumet çıkılı dara vaka destane de deste xwe ecmere ikram kırın. İşte bu ona sureten benzeyen bu iki tohumcuk ise gün aşığı namındaki çiçek ile hercai menekşe gibi çiçekleri verdi. Tümeycine var çiçek cikide, embejin sümbül cikide, embejin lale cikide, sosun cikide, her teklideki cikide derken yek embejin tevriyadi nabe bizler için süslendi, yüzümüze gülüyorlar. Dibe her vaki avan bizre tovego mabet ne ardego buna çiçek dibe vaka insaneki goj insaneki re bibşişe yani embejin yek xojeki rosa bixemline dibe avan çiçek hanji jwe ade derketin xojmara xamilandın uajmara dibşişin embejmara dikenin bir şekilde medmeyzenin ud meyzenego güzel tat ve koku ve şekilleriyle iştahımızı açıp kendi nefislerine bizim nefislerimize davet ediyorlar.
بيجن اوان فيكي اجي بوان شكل خوي خوشك تلميزين ما دعوتي خوارنا خوادكن بفي شكلي ام بيجن اوان توفي تخليط توفاقو ما اويت من عرده تفك حركي جيكي درد كبن İdi dibece üstadime içinde hiçbir galat kusur yok. Dibece kamejnenin divan avan tobego maabet nevi arde me tevli hevkirin tedmeyzine go derketin dibe yek tevliyeki nabe u tu kusuru kemasiji tede tüneye. İdi üstadime ve ayet ahan dinet bestaydı billah ve farci'il basara hal tara min futur ve kamejne gelo te tu kusuru تكيماسي تد وان صنعتي ربي عالمي جوجمرة إكرام كرنا تي ببيني قالوا يعني دبجيب دب التباسسız noksansız be iltibas tevli hav nabın و be كيماسي ربي عالمي وانا كي جمرة وهذا خا İşte bu hadsiz harika muhafazayı yapan Zat-ı Hafiz. Zat-ı Hafiz go avan fekiya tevvek avsa bernama muhafaza kiriye. Kıyamet ve haşirde hafiziyetin tecelli ekberini göstereceğine kat'i bir işarettir. Avan Rabbi aleme go dove van bizre van fekiyu daru nebatata go da ardede hafız kiriye واشترك بشكل بيجن بشكلي وانا كي درخستيه تبلي هبناك وانا كي رحت دا وانا كي وانصغدك دبي ابناكي جوي حشرة مازن ورجع قيامته جرج النمونة ميناك كمثالك evet bu ehemmiyetsiz zail fani tavırlarda bu derece kusursuz galatsız hafiziyet cilvesi bir hücceti katadır ki evan darego sa embejin camidin ve eştere bejim bir şekli embejin sa becanın tilmeycine go bir şekli Rabbi alemde van de bir işi han bir şoğlu ban şoğlu han dike ebedi tesiri ve azim ehemmiyeti bulunan emanet-i kübra hamelesi ve arzın halifesi olan insanların ef'al ve asar ve akvalleri. Tabi o Rabbi go embejin bernama van fekyu van daru van nebatata god nava ve tove de hafız kiriye ve şartiye udama go zamane ve te tibaveci kudert keveci embejin tove dara embejin henare Rabbi aleme tove ve naked nava ve bizra henare da tove henare da ve şartiye tuvi bizri bebe kudere dama go taavet او دارا هناره قوتي دا ربي عالمي حفظ كريا بشارتيا تدمجه ودفكه تبا بيجي كودري ادبي او ربي قو افقش تشيشت دور دا بشارتنا حفظ كرنا تتشوى تدبيجي رجا قيامتي ربي عالمي نكارا اوان عملي قو انسان كريا دا دنيا دا نكارا در خميداني تتشوى بيجي او ربي قو افتشيشت دور دا حفظ كرنا حلبت روجا قيامته اوان عمل انسان اجي او درخه ميدان عمل وان افعال وان قوتن وان خبر وان او تذكى او درخه ميدان اوان حسنات وان اوان سيئات وانكي رب عالمي وان محافظتك وبشكل روجا قيامته او حسابي وانكي ببرسه آیا bu insan zanneder mi ki başı boş kalacak? İnsan zannedike gusa serberdaiye. Halbuki ayet-i Kur'an'ı gogoti estaizu billah ayahsabu li insanu en yutreke suda dibe insan kayusa serberday hatiye khulqi çekirin ev kavaha hasabtike zandike malumat zamanı Arabide Sudan ev devaha go biciki ve nahat begredan devaha serberday malumat devaha serberday tinkari ve zaftki ev her İdi Rabbi alemet bece qay winji waka wan devehe serberdayne qay ulxawaha hesap tıkın. İdi üstad bece aya bu insan zanneder mi ki başı boş kalacak? Haşa. Belki insan ebede mebustur ve saadeti ebediyeye ve şakaveti daimiyeye namzettir. Küçük büyük az çok her amelinden muhasebe görecek ya taltif veya tokat yiyecek. İbe o insan
سبب خلقيته ويناكيش بروجا مازن رأي يا جل بيشا ويناكي أم بيجن حياتك خوش حياتك أبدي هي جنتها يان جهنم هي يان أوي سردمي بي حياتا خواه أوي تلطيف ببينه يعني ربي عالمي أو لطفا غبي ربك خلاتا ويناكي بديقو أوي جنته يانجي أوي شقامك بخوا أوي عذابك إلهي بسرده أوي ورا إدي أوان أب ذرة رسالة سيقول أستاذي ما بحثاوي دكا يعني هم أم بيجن مزانتيا خدا ألوهيتا خدا وحدانيتا خدا مدني شاندان ورب عالمي واحد وأحد يعني إن الله على كل شيء قدير هرچش رب عالمي قوته قدرته يستر هرچتيا هرچش بقدرش قدرته ويتشدبه يا عول أبا يا دواجي رب عالمي بيناكي هبونا حشري مد زانين بمد فهم كرن إذا قلت ما شبان هيجا وقدرنا عزيز دي كائنات ده هر ذره رب ما مد ناس كرن رب ما مد فهم كرن قلت ما شبان هيجا وقدرنا عزيز إذا ما داوية برنامج خويدي حتى برنامج دم هابربن بمن خوشيده أمانة خدا بن أم جوه بيا دعاء دكن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.